Fermandar û gerîlaya Koma Aştî û Civaka Demokratîk Têkoşîn Ozan derbarê çalakiya ku gerîlayan li dar xiste nirxandin kir. Têkoşîn Ozan da diyarkirin ku me niyeteke baş heye û em ê tevlî hemû pêngavên ku bêne lidarxistin bibin. Merasîma ku me dayî lidarxistin ne bidawîbûna têkoşînê ye, em ê bêhêztir bibin. Em bêjin ku di dîrokê de gelek caran nayê dîtin. Weke yekemîn hin tiştên ku gota gavên bêne avêtin jê re cesaretek mezin hereket jî da nîşandan û ev gav avêtin. Dewleta Tirkî heta niha çawa nêzîk dibe? Her çiqasî ew di ferqa rewşê de jî bin, di wisa nêzîk dibe kî ku pirsgirêkê çiqas karîbe li gorî fêda dewletê hal bike. Yanî karîbe mesela di vê noqteyê de manîpulasyona bike, karîbe mesela hudûdên çareseriyê pir teng bike. Ji bo ku rewş hesan bibe, riya çareseriyê fereh bibe, israra gavavetîne nerênî kir. Rêxistin jî bersivên herî xurt di vê çerçeveyê de ji bo banga serokatî da, bersiv da serokatî. Têkoşîna yanî têkoşîna rizgariya netewî ya bi ser esasê stratejiya çek Devjêberdanê jî mesela gavê wê bi rengekî hişkir e li pêşê raya giştî û vekirî danî holê. Yan tiştekî ku niha bibe gerekçe, bibe sebeb kî ku dewleta Tirkiyê bêje yanî ez gav nebim navêjim jî dibe. Wisa jî mesele dimeşê nemaye yanî. Têkoşîna siyasî û guhartin veguhartinê têkoşînek zehmet e, bêhnferehî dixwaze. Serokatî û rêxistin vê bêhnferehiyê dine nîşandan. Têkoşîna me bi rengekî hîn xurttir berdewam dike. Têkoşînê çi? Yek, guhartin veguhartina zihniyetên serdestî, pergalakî ku zilm û zor dike. Guhartin û veguhartina vê ne. Di vê manê de li çerçeveyên demokratîk de netewa demokratîk ava kirin û ya dî jî xwe, civaka xwe li derdora azadiya jin û civakê rêxistin kirin. Bêguman gav navêje wê ne ji bo kesî, ne ji bo herêmê, ne ji bo dewleta Tirkiyê û ne jî ji bo gelan wê baş nebe yanî. Ya baş weke got peyva de jî tê gotin xwişk û biratiya gelan e, demokrasî ye û azadî ye. Ya rast dev ji vê rêbazê berdan e û riya çareseriyê di çerçeveyeke hem siyasî û hiqûqî de hem jî di çerçeveyeke eskerî de pêk anîndin ji aliyê xwe de jî gav vê hêlê de avêtin. Di wê manê de.